Şehîd Hesen zelamik hem xweşlew bî, hem mêrbaş bî, hem axir başlî bî, hem merdemêr bî Şehîd Hesen. Şehîd Hesen ewilê demê PKK derketî zan kir ku dehwa PKK dehwa Şêx Seîd e. Xwe da rexwa demê fekirî zulm û qetlîam û xirabiyên wa got wellehî ev dehwa ne dehwa Îslamê ye. Tabî kî pîşa hingê dehwa Îslamê jî di vî memleketê me de nehatibî sehkirin taze. Piştî Şehîd Hesen dehwa Xwedê fêm kir, dehwa Îslamê fêm kir, son derece zanî PKK xayîn e, PKK neyarê qewmê hem misilman e hem qewmê Kurd e. Şehîd Hesen xwe ji wa da aligî hem xwend hem bî memûmiyê camiyê, ehlê camiyê, hem ehlê şîret û nesîhetê, hem de hem li aîla xwe hem teblîxa xwe birê nêv miletê dî jî heta dahî yanî ji kesê çekilmî ji navî Şehîd Hesen. Şehîd Hesen hî dehwe fêmnekî jî mêrxasî yê zemanê xwe bî. Çimku min spehî mêraniya wî û camêriya wî dîtibî. Piştî hingê demê PKK fekî Şehîd Hesen dev ji we berde û êkî misilman bi zorê yê kafir diçe, yê nebaş diçe, yê neqenc diçe. Dehwa we temamîle kete elehiyê yek dû de, ket qarşiyê yek de. Cargê bombe avêtin mala wî. Piştî hingê ne gelgê Şehîd Hesen dirê malê teremîşkên şehîd kirin. Ji xwe zaten rehmetkî Reşîd jî birîndar bi vî demê bombe avêtîn mala we. Vî miqamî Şehîd Hesen Xwedê Tealê mezin Eze ve Celle di Quranê de dibîje wesfê şehîdan de ji wela teqûlû lîmen yuqtelû fî sebîlillahî emwat bel ehyaun welakîn la teş'urûn. Sedeqallahul ezîm. Dibîje însanê şehîd însanê riya Xwedê de biçe nemiye ew sax in lê belê hûn îdrak nakî hûn nizanî. Xwedê Tealê mezin me jî ser ya şehîda bibe. Şehîd Hesen pizmamê min esîl bî yanî öz em öz pizmamê yekî. Ew kurê Evdê Hesên bî ez kurê Cemîlê Hesên e. Hevalî û dîtina wî û me têy de bûrandiya vê dî kirî ez singê kiçi bî. Ehlaqî wî xweş bî. Genc spehî bî. Cesareta wî sonuna qeder cesaretlî bî. İnsan rehet bî, şteqalî wî nerm bî. Yanî hevalîya wî gelek xweş bî. Piştî hingê piştî wê salê welî olayê gi çêbî hina şêv ji xwe berpirs bî şêv welî hin hatin Don ber tipengo yanî avêtinê birîndar bî, Hesên birîndar bî. Dema birîndar bî wê salê nêv miletê me yê batiya çûn Şirnex. Yanî ehlaq û tebîetê wî ew jî mehlime yanî wa ara de tabî pim kir gel degij bî. Gel ehlaqê wî hî xweştir bî. Cesareta wî hî pitir çêbî. Camêriya wî Yanî ez û xwe carge ez çoyê dê mala we ew bandî ya Şêx Seîd danî ser werî ser çêrigî ser Şêx Seîd got yanî welê rûniştibî digirî min û xwe ev hel çavê xwe dît. Însan welî bî. Dehwê re fedakariya wî ji dehwê re gel baş bî. Lê belê mehlime gel dê dewam nekir rastî hema welî fêm kir û gel dê dewam nekir şehîd bî. Yanî hîç tirs û filan û ew tirsa wî tunebî. Çênebî ji kesê şekirmî jî nabî. Yanî sonuna qeder kû dê biya, kû ve biya li çû dehwa xwe digot. Belê me piştî dehwa got û çekirmî jî nebî. Tabî ev ev zalimên he jî zora wa çû. Welhasil tişta jî hatî kirin. Nehiştin dewam bike wel. Mehlme dehwa wî dehwekî taze bî. Îslam dema fêm kir her her hal û karê xwe de fedarîkî mezin kir jê re. Yanî her tiştê got her tiştê min fedayê vê dehwê. Tabî piştî wî me jî dehwa wî dewam kir. Em jî ser dehwa wî heta niha jî elhemdulillah me xwe şûnde hîç nedayegê. Îşallah em xwe şûnde jî nadigê ji izna Xwedê. Xwedê Teala lingê me hemiyan sabît bikî ser dehwa Îslamê. Şehîd Hesen. Min bi xwe dahwa Îslamê min ji wî fêm kir. Evî yanî dahwa nîşanî min kir. Însan zehf fedakar bî, însan zehf qenc bî, însan zehf merd bî. Yanî süreklî biçe kûdê illa Îslam xelkê re digot, ji milet re digot. Dostê wî hebûya çûreq dostê xwe, nasê wî hebûya çûreq nasê xwe, aqrebayê xwe süreklî dahwa Îslamê ji we re digot. Yanî însan gelek fedakarê dahwa xwe bî. Însanek baş bî, qenc bî. Ew jî wey dahwa dahwa sehabiya ew jî ehlî me süreklî nasekinî. Zemanê xwe yê bûş bûşê naberda, değerlendirmiş dikir. Ji her kesî re hema yanî rûnişta. Heta werî çêbibî mesela mehela de navê wî Hesenê qenc û baş bî. Yanî însanê hijî jî nekiro ew nave yanî wey laqab gêje re çêkiribîn. Însanek welî bî. Ê wila ji ber dahwa Îslamê şehîd kirin. Yanî me vê însanî sürekli biçe kûdê Îslam ji însanan re digotin hingê jî ev örgüta örgütayê murted hingê ew jî faaliyetê we hebîn. Însan ji bo dînê Xwedê xizmet bikira zorê wal çû aciz bîn. İşte çend cara welî mesela pîşiya wî de xwe çêdikirin. Yanî kemîn gelî bikin. Ji xwe ji bêya hingê dîsa eyn sala ji pîşiya hingê jî dîsa bombeyê avêtin mala wî de. Ew herdu ew birayê wî herdu birîndar kirin. Eynî Eynî sala paştir eynî rojê işte ew însan şehîd kirin. Hî jî di riya wî de yê û em ê dehwa we heta nefesa xwe ya paşî jî em ê di riya we de dehwa xwe meşînin. Em dej dehwa xwe bernadin. Em ê fedekarê dehwa xwe bin. Canê me lazim be em ê canê xwe li ber dedin, malê me lazim be em ê malê xwe li ber dedin, ewladê me lazim be em ê ewladê xwe jî li ber dedin. Yanî em dev ji dehwa xwe bernadin. Em ê süreklî ser dehwa we meşin.